Ji pirtûka Çimê Êvarê. Êvara ku bê bêguman mêyeke payîzî ye. Her kesên bi çavekî dê li ser te şer bikin. Hemû darên piştxûz li ber neynika giyanê te stranên kesk bistirên. Xunava nîgaşê ya sirûşta sermedî dê li ber destê te şoreşa xîmafê gur bike. Êvara ku bê, dê gelek pirtûk li ser rewşa me bizên û gelek peyaleyên me ya sor di şabaşa hevgihiştina me de li hev kevin. Ne dûr e, di taweşiya xaçirêkên keziyê porê te de rêwiyekî bê rê bimînim. Êvara ku bê, tê, tê xwe li ser textê bêhriyê dirêj bikî, ez ê bi dînîtiya awirên xwe movikên pişta te bihejmêrim. Wan Kevokên ku di paxila te de qerimîne bi destê xwe yê kêmxew bifirînim. Êvara ku bê, êvara ku bê dê çûn û hatin li kolanên çavên te geş bibin û cih Di meyxaneyên bajarê xewa te de namînin. Êvara ku bê, dê hechecîkên bakur koçberî başûrê navika te bibin. Êdî wê hemû çivîkên baskokirî li ser şaxên mijankên te bi firê kevin. Hingê çi çêçikên ji hêlînên xwe dûr ketine, çi yên bi qulên dîwaran ve daliqiyane, çi yên ji şewata ba reviyane û yên ji ber pûka berfê bêhest mane ji girma dilê xwe em ê asîmanekî perwer ji wan re biafirînin. Êvara ku bê, êvara ku bê tê dengê cotkarekî ji başûr bikî, henaseya xwêdana bêra me xelata bûkaniya te ye. Tê dengê karkirekî ji bakur bikî, evîna te di xwêdana me de xurebûna çakûçê hejara ye. Tê dengê şervanekî çiyayî bikê, evîna te bi hingeşiya cengên me ye. Tê dengê şêwekarekî penaber bikî, rengên kevalên min tîbûna xwe bi xweşikbûna te dişkînin. Tê qêrîna jinekê di ber qolincan de bikî, welat û jiyan di çavên te de diçirisin. Tê dengê gurmîna dilê min bikî, evîna te ji her tiştî mezintir e û ji bejna Xwedê jî bilindtir e.